Serokatiya Herêma Kurdistanê êrişa terorîst ya çekdarên PKK li ser hêzeka pêşmerge di kurahiya xaka Kurdistanê de û şehîdkirin û birîndarbûna hejmarek pêşmerge bi tundî şermezar kir. Got ku ev êrîş pêşhateyeke metirsîdar e tu hincec boyê tunene êrîşeke li ser jiyan û aramiya xak û gelê Kurdistanê. Roja çarşemê çarê mijdara 2020 Serokatiya Herêma Kurdistanê daxuyaniyek derbarê êrîşa çekdarên PKK li ser hêzeka pêşmerge li nêzî bajarê Duhokê derxist. Di daxuyaniyê de li gor şopandina Rêbaz News wiha hatiye. Êrîşa PKK li nava kuratiya axa Herêma Kurdistanê de li navçeya Çemankê ya li Tixûbê parêzgeha Duhokê gotê de pêşmergeyek şehîd û hejmarek din jî birîndar bûn. Pêşhateyeke metirsîdar e bi tundî şermezar dikin. Ev ê êrîşê tu buhaneyek tune ye û êrîş e li ser jiyan û aramiya xelk û axa Kurdistanê. Her wiha ev êrîş di demekê de tê û gelê Kurdistanê di nav çendîn qeyran û kêşeyan de ye û ev şer pêfroştin û aloziya ji aliyê PKK ve rewşa Herêma Kurdistanê û gelê me rastî êşên zêdetir dike û kes tê de serkeftî nabê. Daxuyaniya Serokatiya Herêma Kurdistanê serbar kir û got wekû em herdem tekez dikin, divê PKK rêz li kiyanê destûrî yê Herêma Kurdistanê û hikûmet û destgehên şerî bigire şer û aloziyan ji Kurdistanê dûr bêxe. Dê dawiya daxuyaniyê de Serokatiya Herêma Kurdistanê got ku em sersaxiyê li malbat û kesûkarên pêşmergeyê şehîd Hêriş Cewher Mihemed dikin û hevxema wan in hêviya bilez başbûnê ji bo pêşmergeyên me yên birîndar dixwazin. Daxwaz dikin hemî kêşe bi aramî guftûgoyê werne çareserkirin û rewş lê vê zêdetir pêş nekeve. Roja çarê mijdarê çekdarên PKK êrîşeke terorîst li ser hêzeka pêşmergeyên Kurdistanê li ser rêya nêzî bibiya de li nêzî bajarokê Çemankê yê ser bi navçeya Amêdiyê ve li parêzgeha Duhokê bi çekên giran encam da. Bombeyeke TNT teqan. Di wê êrişî de pêşmerge Hêriş Cewher Mihemed şehîd ket. Sê pêşmergeyên din jî birîndar bûn. Vê kiryara kirêt û terorîstî jî dilgiranî û nerazîbûneke Kurdistanî encam da. Ku beriya vê êrişî jî bi demekê PKK êrişî pêşmerge li nêzî a kirêjî kir. Lê ji ber nexwestina şerê Kurdkujiyê biryara Serok Mesûd Barzanî haramkirina şerê birakujiyê pêşmerge bersiv neda. Lê PKK di gef û kiryarên xwe de berdewam e. Beriya wê jî buriya petrola Herêma Kurdistanê li nêzî Mêrdîna Bakurê Kurdistanê teqand û bi yek carî rûxand. Di encamê de zirareke mezin gihanda abûriya Herêma Kurdistanê û qûtên Kurdistaniyan. Niha jî welatiyên Kurdistanê dibêjin divê sînorek ji gef û êrişên PKK re were danîn. Ji xaka Kurdistanê jî derkeve. Biça qada xwe û şerê xwe dûr ji xaka Kurdistanê û aramiya wê berdewam bike.